حکوومەتە ئاکابێ پارتیا بە ئەوایکی خورد دەربارەی دەرباسبوونە ئارتێشاوی وڵاتی لە سووریە و ڕۆژاوای کوردستانê و ئاواکردنە هەرێمەکە ئارام لەسەر سینۆرê di navbera Sûriye û Tirkiyeyê de diyalog dike. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokwezîrê wî welatî Ehmed Davûtoğlu bi awayekî cidî li ser vê mijarê disekinin û ji bo planeke wiha amadekariyan dikin. Ya herê dawî di civîna saziya ewlekariya millî ya Tirkiyeyê de ew mijar bi awayekî berfireh hate rojevê û mecekê di encama civînê de iddia kir ku li Rojavayê Kurdistanê guhertineke demografîk an gu hejmarî têkirin û biryara encamdana operasyoneke dersînorî û avakirina herêmeke aram da. Partiyên dijberî û hêzên ku li dijî destewerdana artêşa Tirkiye li Sûriyê ne dijatiya siyaseta hekûmetê li hember Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dikin û naxwazin artêşa wî welatî têkeve nav agirê şerê Sûriyê. Partiya Demokratîk a Gelan HDP jî li dijî operasyona artêşa Tirkiye û her cor destewerdana Tirkiye li Sûriye û te kes kiriye. Got destewerdana Tirkiye rewşa li herêmî xirabtir dike û arîşiyê mezintir bike û reng bibe sedema şerê di navbera her du welatan de. Partiya Tevgera Netewperêst MHP pişêriya operasyona leşkerî di nav axa Sûriyê de dike. MHP berê jî ragihandibû got PYD û PKK li navçeyên Kurdî yên li Sûriyê mijûlin bi avakirina dewleteke Kurdî tişta goreydarên PYD çend caran red kirine. Partiya Komarî Gel CHP jî li dijî destewerdana artêşa Tirkiye li Sûriye û bi tundî rexne li siyaseta hekûmeta AKP li hember Sûriyê digire. Ji aliyekî din veraya giştî ya Tirkiye jî van diyalogan derbarî destewerdana Tirkiye li Bakurê Sûriyê û encamên siyaseteke wiha de ji nêzik ve dişopîne.